Dengê sîrênê, alarma êrîşa hewayî. Hunermenda Kurd Zara qet îstîfa xwe xera neke û strana xwe berdewam dike. Ev der devereke parêzgeha Rûsyê Kursk ya li ser sînorê Ukraynayê ye. Stranbêja Kurd Zara li ber koçberên ku ji ber êrîşên artêşa Ukraynayê neçar mane malê xwe biterikînin konserekê xêrxwaziyê dide. Для нас такие мероприятия. ئێمە زۆر زارامان خۆش دەوێت و هەمیشە چاوەڕێی دەکەین، ئەو زۆر جوانە، زۆر دڵخۆشین کە زارا هاتۆتە ئێرە. И ждем, конечно. Ji ber tedbirên ewlehiyê rayedarên herêma Kurskê konsera Zara ji pêş de anons nekiribûn. Şêniyên Kurskê tenê serê sibehê ji konsera agahdar bûne. Мы ее очень любим вообще. Я вот как Зара. ئەو جۆرە چالاکییانە دوورمان دەخاتەوە لەو دۆخە و ڕووداوانەی لە ناوچەکەمان ڕوو دەدەن. ئێمە حەز بە گۆرانییەکانی زارا دەکەین، هەمیشە گوێی لێ دەگرین. Спасибо вам большое, что Di dema konserê de çend caran alarma hewayî tê ragihandin. Konser bo çend xulekan tê rawestandin jî lê dîsa berdewam dike. Я приехала сюда со своим коллективом. من و هاوکارانم هاتووین لەم ساتە سەختەدا پاڵپشتی ئێوەی خەڵکی کورسک بکەین. بەڕاستی حەز دەکەم بە هونەرەکەم دڵتان گەرم بکەمەوە، هیوا لە دڵتانا بچێنم. هەموو گۆرانییەکانم باس لە خۆشەویستی دەکەن. من دەمەوێت خۆشەویستی لە دڵتانا بژی. Из Malbata Zara ji Ermenistanê ye. Ew bi xwe li Lenîngradê ji dayik bûye. Sala 2016 Serokê Rûsyê Vladimir Putin nasnavê hunermenda rûmetdar a Rûsyê lê kiriye. Der ji Rûsî û Kurdî Zara bi çend zimanên din jî stranên dibêje. Li gel çendîn zimanên bi Kurdî, klîbekê li gel hunermendê navdar Şivan Perwer û albûmekê li gel hunermend Tara Mamedova tomar kiriye. Hemşedadê Rûdaw, Moskow.